Serî de em ji ber ku me nama Rêbertî piştî çend sala wek gelê Mexmûrê me seh kir û gihand Mexmûrê em gelekî gelekî keyfxweş bîn û keyfxweşiya wê êdî mirov nikare çawa bîne ziman. Ji ber wê em ji vê derê silav û hezkirinê xwe hem ji bo Rêber Apo hem jî ji bo girtiyên ku li gel wî hem dimîne û hem jî tekuşînê dimeşîne. Em silav û hezkirinê xwe yê germ ji Mexmûrê rê dikî. Em bi hesreta wê çendê ne ku em bi rojekî fîzîkî Rêber Apo bibînî tu nav xwe de hembêz bikî. Ji xwe her wextî Rêber Apo di dil û mejiyê me de jiyan dike û bi me re jiyan dike. Tu cara me dûrê xwe nedîtiye. Lê bes em dixwazî ku rastî fîzîkî jî di nav xwe de bibînî. Ev hesreta gelê Mexmûrê, ev hesreta jinên Mexmûrê, zarokên Mexmûrê ye. Ji ber wê piştî çend sala piştî ku ewqas tecrîta girankirî û me dengê wî seh kir û me dîmenê wî dît, em dibêjî ku em keyfxweş û em minetdarê Rêber Apo em minetdarê ku îro Rêber Apo pêvajoya ku em dikarî bêjî pêvajoya aştî û civaka demokratîk dest pê kirî û tekuşîna 52 sala dest pê kirî û ji dîrokê ji nû ve sererast dike û ji nû ve civak û gela li ber jiyaneke nû ve dibe ji ber nû ve jiyankirinê ve dibe. Em minetdarê Rêber Apo û Tevgera Azadiyê ne ku ya îro îro tevayî şehîdên Kurdistanê ku îro xwe canfedayî vê dozê, vê fikrê, vê îdeolojiyê kirî em minetdarê wan în. Lê em dikarî vê bêjî Rêber Apo pêvajoya ku dest pê kirî em dikarî bêjî Rêber Apo êdî pêvajoya ku çareseriyê û nexşerêya ku ji bo gelan, çareseriya ji bo hemî qetliam û qirkirin û tunekirin û înkarkirin û mîtîngeriya ser tevayî civaka Rêber Apo ji bo çareserkirina wê, ji nû ve sererastkirina wê lêhûrbûnekî kûr û dûr Rêber Apo vê meşandiye û di li parzûnê kiriye. Fikrê Rêber Apo hişmendiya ku ber mileta ber vi başiyê ve û ber aramiyê ve û ber xweşiyê ve bibe, Dîsa em dikarî bêjî wek şexs û wek milet em minetdarê Rêber Apo ne ku Rêber Apo êdî meznahiya fikrê xwe û meznahiya hêza xwe û xuliqkariya xwe û hêza xwe ya di dinyayê de ku nehatî dîtin îsbat kir û ev ragihand ku hemî awirên nêrînên cîhanê tevayî mirov dikare bêjî ser û bin kir. Êdî li xwe vegerî ku bizane ev nava şaşitiyeke mezin de ne. Civaka ber bi felaketê ve dibe, ber tunebînê ve dibe. Ji ber wê em dikarî bêjî kesên ku rastî di wijdanê xwe de nerehet yên ku wijdanê wan ber bi demokrasiyê ve lê dide, pêwîst e ku xwe li dûrî Rêber Apo, xwe li dûrî vê fikrê bike xelekekî û heman demê de vî fikrî bi hêz bike, bi gewda bike, bi quwet bike. Em dikarî vê bêjî Rêber Apo rastî jî muhra xwe ya bi ji bo civakekî aştî û demokratîk muhra esasî ya rastiyê Bi îzbata xwe, bi emelê xwe, bi banga xwe îzbat kir ku êdî Rêber Apo gotinêkî dike û projeya pêk tîne, bi warê emelî de jî pêk tîne û di cih de hem ji zemînê wê jî hazir dike ku ji bo pêşberî cîhanê, pêşberî dinyayê, pêşberî hereketa xwe bê ji vaya bivînin û bizanin û pêk bîne. Ev nane hemî bê teredut civak ji vê bawer e, civak vê qenaetekî pir mezin Vê bawer dike û bi Rêber Apo her wextê û her wextî jî bawer e. Ji ber ku Rêber Apo gava destpêkê heta niha gavên herê rast û herê baş û fikrê herê di xêra gela de heziriye ku û her meşandiye ruxmê her şert û mercê herê zehmet de yê ku dijmin tu mecal jî nedaye yê ku dijmin her tem xwestiye ku komplo, pîlan û şantajên herî mezin ji ser Rêber Apo bike lê Rêber Apo tu cara ji ya xwe nehatiye xwarê Bi ya xwe bawer kiriye, bi ya xwe serê xistiye û ya xwe dîsa xistiye warê pratîk û emelê de. Em dikarî bêjî em wek hereketa gelê Kurd, hereketa azadiyê tevayî û civaka pê fikrê Rêber Apo dimeşe her tim ji vê bawer kiriye û pê vê meşiye. Em wekî Mexmûr jî pê vê meşiye heta wekî roja îro. Em dikarî bêjî em heta dawiyê ji aliyê Rêber Apo tiştên dibêjit û dike pêk tîne. Lê ji aliyê ku hêza ku muqabilî vê ya ev tiştane bi serê gelo anîne, bi serê gela anîne, bi serê gelê Kurd anîne, bi serê netewa anîne, bi serê al û baweriyê anîne, ev nane hê ji xwe ji vê tam sererast nekirine, tam neketine xeta Rêber Apo dixwaze pêk bîne, tam neketine wê ratayê de. Em hîvîdar in ku rastî jî ew ji wekî hereketa gelê Kurd bi Rêber Apo bawer bikin û li gorî. tevgera wî, li gorî tekoşîna wî, li gorî hezirandina wî, li gorî proje pîlanê wî tev bigere û nêzîkatiyek rast ji dil bike. Ger vê neke rastî jê wê aştiyek mayînde tam çê nebe. Ger vê neke ew ê bixusire, ger vê neke civak nakeve rewşa aramiyê û xweşiyê û azadiyê. Ji ber wê em dikarî vê bêjî ev pêvajoya hatî destpêkirin û her wisa ji aliyê hereketa azadiyê ve gavên hatî avêtin gavên erênî ne, gavên herê baş in, gavên herê kesên ku rastî tu cara bawer nedikir ku ev samîmiyet û ku dirustbînekî û gavên herê esasî were avêtin ev ji aliyê hereketa me ve, ji aliyê gelê me ve hat avêtin û ev qenaeta gele hat çêkirin. Ema ji aliyê dewleta ve jî pêwîst e, ji aliyê hêzên ku vê cîhanê rêve dibe pêwîst e heman nêzîkatiyê raber bike û heman dibêje dirustbînê û heman cidiyetên raber bike. Ji ber ku em dikarî bêjî ji ber hêviyê civaka divê wanda nebe, divê hêviyê civaka were qazançkirin û were pêkanîn. Ji ber wê em dikarî bêjî civaka Tirkiye îro de gelek tiştên ku nakokî nav Tirkiye de hene. Li milekê operasyona ser partiya çêdike, îrada gela bin pê dike, li milekê girtinê çêdike, li milekê bombebaranê ser çiya çêdike, li milekê gelek tiştên ku rastî ne li gorî karakterê vê pêvajoyê, ne li gorî karakterê civaka aştî û demokratîk in, ne li gorî zimanê vê demê ne, gelek tişt ji aliyê dewletê ve tê pêktanîn. Em nizanî dewlet çi qeder serweriya wî ser hêza wî, ser sazî û dezgehê wî heye nîne em vê baş nizanî. Ji ber ku em dikarî vê bêjî ku tenê dikare li gorî nêrînê Rêber Apo, li gorî projeyê Rêber Apo ji ber ku manîfestoya şehristaniya aştî û demokratîk dayî de diyarkirin, ji cîhanê re dayî pêşkêşkirin û ji hereketa re me dayî pêşkêşkirin, her kes dikare ji vê sûdê wergire. Her kes dikare di vê de serwext bibe û zanyar bibe. Ji ber wê em îro dikare vê bêjî, em hîvîdar in ku komîsyona hatî avakirin ji Hîviyê gelan neşkên û û tiştên ku dikeve ser milê wan pêk bîne. Ji ber em dikarî vê bêjî di wî milî de civaka Tirkiyê de niha jiyan dike, gelê me li wê derê jiyan dike, gelek cara vê hêviyê dibêjin ku dibê em di vê milê hereketê de, di milê Rêber Apo de pê pir bawerî. Feqet ji milê dewletê de zêde pir baweriya me nayê ji ber ku tiştekî tam qenaeta me bê nîne. Lazim e derhal yanî ev em dibêjê pêvajoya şer Yê li ser çiyayê, ser bajêr, ser gund û bajara, ser xwezayê ev şere were rawestandin, çek neyê şixulandin, bombe neyê rijandin, teyare nerabe. Pêwîst e ku pêvajoya aştiyê timamî warê fermî de, warê emelî de pêk were. Da qenaeta civakê jî were, civak xwe ji vê re amade bike, civak li vê tevbigere. Ji ber wê em dikarî bêjî ew qas girtiyên ku tenê gotiye ez Kurd im û bi nasnama xwe xwestiye fikrê xwe azad bînî ziman di binê zîndana de êdî di ber dibêjî êdî jiyana xwe ber destdayînê ve diçe. Ji ber wê em dikarî bêjî gavên herê lazim yê acîl were avêtin pêwîst e ev girtiyên azadiyê, girtiyên ku ji bo fikrê xwe, ji bo nasnama xwe Di binê zîndana de 40 sal e, 50 sal e tê de divê binane were berdan, divê qenaeta civakê were kirin, divê şer timamî li çar hêlê Kurdistanê, çar beşê Kurdistanê timamî ev şere were sekinandin. Divê êdî ew qas însan neyê kuştin û neyê tunekirin û di ber dibêjî li ber linga neçe. Ev daxwazê Rêber Apo ye, ev li gorî hişmendiya Rêber Apo ye, ev li gorî hişmendiya civakê ye, daxwazê civakê ye. Dibê bila aramiyekî baş çêbibe. Dibê bila ev samîmiyetekî ji hemî mila ve were pêkanîn. Ji ber wê daxwazê civakê daxwazê heq in, maf yê mafdar in. Pêwîst e hêviyê me ew e. Lê em dikarî vê bêjî em wek gelê Kurd me heta niha çawa bi zehmetî bi zorahî ev tekoşîna me şandiye, me tekoşîna azadiyê ber bi çareseriyê ve anîne. Ji vê şûn de ji bo aştiyê jî tekoşîneke wisa bi hêz û dijwar û bi dibêjî bi heybet lazim e em bimeşînî. Ji ber wê erkê dikeve ser milê Mexmûrê jî, dikeve ser milê wek şexs jî, me ser me milê me hemiya, ser milê jina pêwîst e. Ji xwe mirov dikare bêjê herî zêdetir ser milê jin e. Ji ber ku yê herî zêdetir êş û azar kişandî jin e. Yê ku herî dibêje ewladê xwe ya ku herî zêdetir kezeba xwe di vê axirê de dayî, di axira azadiyê de dayî jin e. Pêwîst e ku ji vê şûn de yên ku mayî em daxwazê şehîda, daxwazê. Kesên ku rastî dixwestin azad azadiya rêberê xwe û azadiya welatê xwe û azadiya gelê xwe bibîne, hesreta wan ev bû, lazim e em xwestekê şehîda pêk bînîn. Û em dikarî bêjî yê ku weke Sirri Sureyya Onder aktorekî herî dibê aştiyê de rol leyîstî, yekî ew e divê em daxwazê va kesan miheqeq pêk bînîn. Û em guh bidîn banga Rêber Apo, em guhê bidîn projeyên Rêber Apo, em guh bidîn ku Rêber Apo çawa bi sebir Çawa bi sebir kariye yekbîna gela çêbike, çawa fikrên gela bikî êk, ew tundûtîjî û ew dijbertiya yek ji nav me rakî û hezkirinekî û hev hevgirtinekê bi me re çêbikî û fikrê me kiriye yek û di dilê me de firehiyê çêbike, pêwîst e em wek civak em zimanê xwe jî biguherînî. Bi rastî jî eger em zimanê xwe neguherîn û em dilê xwe de hembêzkirina yek çênekî û em êş û azarê xwe di şûn xwe de bihêlîn û şûna wan Şûna wa başbînê û aramiyê û xweşiyê bixwazîn û şûna wa birînê xwe derman bikîn û kederên xwe yên ku borî em bikîn bizivirînin başiyê û azadiyê bizivirînin xweşiyê êdî rastî hewcehiya civakê vê ye û ev li gorî daxwazê Rêber Apo ev li gorî projeyê Rêber Apo ev li gorî daxwazê gelan e û pêwîst e em wek civak û wek jin ji Her wextî her wextî zêdetir êdî bar dikeve ser milê me. Ji xwe Rêber Apo li banga xwe de gotibî wek Mexmûr pêwîst e heta niho çawa tekuşînekî bê eman meşandiye û zehmetî zorahiyê herê zehmet re derbas bûye ji vê şûn de rastî pêşkêşiya pêvajoya aştiyê jî bike. Û em wek kes ji ku wek Mexmûr jî ji vê re amade ne û me heta dawiyê jî girêdayî daxwazê Rêber Apo, girêdayî daxwazê şehîda, girêdayî daxwazê gela yê di xêra civakê de em girêdayî wê bî û em ê tekuşîna xwe li gorî wê bimeşînî. Belkî gelek kêmahiyê me hene, gelek lewaziyê me heye û em li hember vê jî rexnedayîn û uzrê xwe ji Rêberê xwe û şehîdê xwe dixwazî ku em ê ji vê şûn de hîn zêdetir bikarî Hêza ku heta dibe nefesa dawiyê jî em ê tekuşîneke di riya rast de bimeşînî û em ji vê jî dîsa silav û hezkirinê xwe ji Rêber Apo ji hemî hevalên ku li gel wî û hemî hevalên zindana de û hevalên serê çiyê dîsa ji bo azadiyê tev digerin û tekuşînê dimeşîne em wan ji dilê can hemêz dikî û em dibêjî serkeftin wê ya Rêber Apo be wê ya şehîda be wê ya hereketa me be.